Ev dîmen êş û azarên xelkê herêma Efrînê li jêr kêra grûpên çekdar ên opozisyona Sûriyê ser bi Tirkiyê nîşan dide. Bi dehan welatiyên Efrînî rastî vê îşkence û azardana grûpên çekdar hatine. Hin ji wan bi fidiye hatine azadkirin lê hejmareke mezin jî li jêr îşkenceya tund jiyana xwe ji dest dane. Çalakvanên herêma Efrînê 18 haletên kuştina li jêr îşkenceyê û terorkirinê bi belge kirine û kopiyek ji bo tora medyayî ya Rûdawê şandine. Ehmed Şêxo ji bajarokê Şiyê roja dozdehê Hizîrana 2012an li jêr îşkenceyê li ser destê çekdarên Emşat hatiye kuştin. Siltan Nasro û Hemdî Ebdo ji gundê Beradê roja heftê Tebaxa 2018an li ser destê çekdarên El-Hemzat hatine kuştin. Mihemed Îbrahîm ji gundê Xilalka roja nozdehê Gulana 2018an ji encama îşkenceyê li ser destê grûpa Ferhat El-Igêdî hatiye kuştin. Reşîd Hemîd ji gundê Bêlê roja 22 Gulana 2019an li ser destê Ehrar El-Şerqiye hatibû revandin û kuştin. Egîd Şêx Hesen ji gundê Avrazê roja 16 Çileyê 2019an li ser destê grûpeke çekdar hatiye kuştin. Mihemed El-Itir ku bi xwe çekdarekî ji bajarokê Qisêr bû, li meydan Ikbisê roja 21 Çile 2019 li jêr îşkenceya çekdarên Ehrar El-Şam hatiye kuştin. Mihemed Emîn Brîm ji gundê Kefersefrê roja 16 meha yazdehan 2018an li ser destê çekdarên El-Hemzat hatiye kuştin. Xoşnav Henan ji gundê Berbenê roja sisiyê Adara 2019an li ser destê grûpeke çekdar hatiye kuştin. Ebdo Îbrahîm ji gundê Kaxurê roja 16 Azara 2018an li ser destê çekdarên El-Emşat hat girtin û paşê hat kuştin. Recep Şikrî ji gundê Dêrwîş roja 14 Gulana 2018an li ser destê çekdarên Ehrar El-Şerqiye hatiye kuştin. Ayşe Henan ji gundê Birc Ebdalo 80 salî bû, roja 18 yazdehan 2018an li ser destê çekdarên El-Hemzat hatiye kuştin. Samî Hec Xelîl ji gundê Hec Hesna roja 15 Tîrmeha 2018an li ser destê çekdarên Ehrar El-Şerqiye hatiye kuştin. Seîd Tatar ji gundê Ereba roja 25 Tebaxa 2018an li ser destê çekdarên Lîwaya El-Fatih hatiye kuştin. Mihemed Îbiş ji gundê Hec Hesna roja sisiyê Tîrmeha 2018an li ser destê çekdarên El-Hemzat hatiye kuştin. Silêman Tobal ji bajarokê Cindirêsê roja 28 Gulana 2019an di encama şerê çekdaran de hatiye kuştin. Ebdirehman Bilal û Henan Şêx Henan ji gundê Şêx roja 8 Hezîrana 2019an li ser destê çekdarekî dêrî hatine kuştin. Ji dema ku hêzên hikûmeta Tirkiyê û grûpên çekdar ên opozisyona Sûriyê dest danîne ser tevahiya herêma Efrînê, revandin û îşkencedana welatiyên Efrînê bûye diyardeyeke rojane. Husên Umer, Rûdaw.